Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Ez cewazim, ez cewazim, çemî xelka ez cewazim. Ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim, bi helbest û bi awazim. Ez cewazim, ez cewazim. Guhdarên hêja û delal, ji dengê Hêvî FM silav û rêz. Ez Diyale Xelef bi we re me di xelekek nû ji bernameya Ez Cêwaz im. Guhdarên hêja, mêvanê min yê vê xelekê ciwaneke ji bajarê Dêrikê. Cêwaz e di warê lêxistina amûra erbanê de û di gotina strana de. Ez cewazim, ez cewazim, çemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Ez cewazim, ez cewazim, çemî xelka ez cewazim, ez cewazim. Dem baş Hemed. Dem baş. Hemed dikarî xwe ji guhdaran re bidî naskirin? Navê min Hemed e ji bajarê Dêrikê me. Temenê min 13 salî ye. Ez endamê Koma Şehîd Dijwar im ya Çand û Hunera bajarê Dêrikê. Dikarî ji me re bêjî Hemed ji ber çi te amûra erbanê îxtiyar kir? Gelek hevalên te em dibînin li amûra tembûrê didin, gelek amûrê dî didin. Erbane piçekî xerîb e ser ciwanekî weke te. Bi rastî ji dema em hatîn çand û hunera bajarê Dîrîkê me dît hindek heval weke Şehîd Welat li erbanê dida. Hem jî em jî jê elimîn û me xwest em jî li erbanê bidin. Destpêka em tevlî çand û huner bîn Şehîd Welat tim û tim li erbanê da. Me jî xwest em jî li erbanê bidin. Ji ber şeklê wê yan ji ber te hez ji muzîka wê kir? Bi rastî min hez ji muzîka wê kir. Ji kengî ve te xwe fêrî amûra erbanê dikî? Amûra erbanê ez bûek e. Bes li ema îqa ev du sal e. Hemed te ji me re behsa amûra erebanê kir. Lê belê strana tu ji kengî ve xwe fêrî strana dikî? Xwedê bi rastî stran min tim û tim dîlan jî dikir. Min him ji xwe bere stran jî fêr dikir. Yanî ez hatim dîlan de komên zaroka piştre ez bîm koma Şehîd Dijwar ya bajar Dêrikê ev saleke vebîye. Ê min xwe fêrî dîlan kir him jî ez niha ez strana jî dibêjim. Ê dika tenha dikare ji me re stranekî bêje dengê xwe. Destpêkê ez vê strana diyarî her sê mamosteyê xwe dikim, mamoste Rûmet û Dorşîn Wîam. Ez silavekê jî bo wan dişîm çiku bi me ve te'bîn. Heger îro ew me ve ne te'bîn em nedigihîştin vê asta ku em govend bikin yan cismê me nerm bibe. Û ez diyariya hemû şehîdên Kurdistanê dikim. Şehîdên YPG, şehîdên YPJ, şehîdên Pêşmerge û Asayîş û ez dibêjim berxwedana we pîroz be. We wekî sozê xwe kiribû yek heva Zeynep tu çû dûvta te meriye. We wekî sozê xwe kiribû yek heva Zeynep tu çû dûvta te meriye. Dem safayîz bû dem hînî zû bû wekî jinên azad hûn ku va diçin. Dem safayîz bû û dem hînî zû bû wekî jinên azad hûn ku va diçin. Hûn li benda buharê bûn va buharê hat hûn ku va diçin. Hûn li benda buharê bûn va buharê hat hûn ku va diçin. Dilê we yê gel ruhê we rê kem bû wekî jinên azad hûn ku va diçin. Lê lê axê sare wekî ku va diçin. Lê lê axê sare wekî ku va diçin. Deng xweş, saet xweş, dengê te bimîne li dinê. Gelek spas ji bo te jî. Ez cewazim şemî xelka ez cewazim ez cewazim ez cewazim bi helbest û bi awazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im Ez cewaz im ez cewaz im Şemî xelka ez cewaz im. Hemed te ji me re behsa çand û hunerê kir ku ev saleke bêhtir tu tê. Kî hestê te xurt kirin ku te berê xwe da çand û hunerê? Bi rastî hestê min xurt kirin keçê xalê min. Bi gotin min were çand û hunerê min ho fêrekî tiştekî dibê. Ez jî hemberî salekî dizikî cihê xwe ve tevlî komê bîm û dema ez hikûmet hebî ez ji hemberî ciya min digot neçe koma ez jî min digot ez hem mala Xalê xwe û him jî ez hatim çand û hunerê min xwe fêrî. Xuya dike tu gelek jê hatî û tu ji ciya xwe bavê xwe natirsî. Na wele. Niha tirsa yanî dilê min xwe de çûye hemî. Mesela niha hikûmet nîne. Niha ev derketiye yanî eman e. Yanî ne tiştekî em bêjin wela sibay ser me de bigirin na eman e. Her kes yanî îro zarokê xwe dirikê çandê. Piştî ehlê te pê hisan got tu hatî çand û hunerê çi te re gotin? Bi rastî min negot ehlê xwe heta ev derket bin destê hevala de. Wê jî min digot ehlê xwe ez çim çand û hunerê salekî ve. Rabî bersiva xalê min hat got xem nake. Û ciyam jî got na neçe û rastî ciyam zor jî li min kir û ez talî yanî hêliş. Niha hestê te xurt dikin û kêfa ji karê te re tê were na? Wala kêfa ji karê min re tê. Hemed tu çi dixwazî niha ji me re lê bidê ji guhdara re? Ez dixwazim stranekî bêjim. Ez dîsa diyariya malbata xwe dikim û diyariya hemû gelên me û diyariya malbatên şeyda û dîsanê dubare diyariya her sê mamosteyê xwe û endamên koma Şeyd Dijwar taybetî. Dil wekî ye gulekî vebûye dîlê min Erd û ezmanê min tu îroniya çavê min Xweşikî bûna te bûye bela serê min Mane ebese dîlber dewere ba min Dîlberê dîlber dîlbera minî Dîlberê dîlber hebûna minî Dîlberê dîlber dîlbera minî Dîlberê dîlber hebûna minî. Deng bimîne li dinê. Sewê spas. Te çi astengî heta niha di warê amûra erbanê de dîtine û di warê strana û dîlana de te dît? Bi rastî destpêka ez tevlî bîm min nedizanî tiştekî mamosteyê min jî ez fêr kirim. Di warê ez rajim erbanê de min gelek zor dît yanî min nedizanî tiştekî yanî heta mamosteyê min digot rajê min ez fêr nedibîm û dîlan mamosteyê min min fêr kirin yanî şev û rojan ve ma me hemî endama ve yanî lingê me bîn weke nizanin çi me hat yanî em xeyirên bîn şikilek dî. Dikare bêjim gelekî teebîn heta tu gihayî vê astê. Bi rastî teeba me wela ez rastî bijim teeba me me gelek dît. Lê ema niha teeba me ji me re bî hemî kêf û xweşî. Cewaz im, ez cewaz im, şemî xelka ez cewaz im, ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê baz im Ez cewaz im, ez cewaz im Şemî xelka ez cewaz im, ez cewaz im. Tu dixwazî di warê erbanî de, strana û dîlanê de tu dixwazî pêş bikevî, tu tê de pospor bibê yan tu dixwazî bimînî weke hîwayetekî li cem te? Ez dixwazim wekî hîwayetek bimînî cem. Ji ber çi tu naxwazî tê de pospor bibê, wekî keyfa te jê re tê? Keyfa min jê re tê, bi rastî ez mezin bim, ez bijim min demekî zaroktiya xwe de min hiş erbanê dikir, min li erbanê da yan niha heta vîdyo min hene min ez li erbanê didim. Hemed, erbane te heye yan nîne? Bi rastî erbana min nîne bes li malê min pê sînîka ji xwe lê dida. Amûra te li malê sênîk in. Walla gelekî baş e. Bi mena wê tu gelekî hejê dikî. Bi rastî min dixwest ji xwe re bikirim bes li vê derê nîn. Xêrî amûra erbanê amûr nêdî di serê te de hene tu xwe fêrî bikî. Erbane û dol jî ez niha yanî ez dihol jî lê. Xwe fêrî diholê jî dikî. Wexta tu diçê dibistanê tu çawa wextê xwe dinazimî yê di neqema erbanê û dersa de û li malê alîkarî bi te re heye? Bi rastî demekî arîkarî min hebî ew jî keça xalên bî hat arîkarî min re dikir bes niha jî ew jî derketiye ji vê derê ji xwe her kes direvin diçin Ewropayê bes lewma yani em mîn cihê xwe de û tu kes nîne arîkariya min bike ez û xwe arîkariya xwe dikim heger kêmasî tiştek çêbî ez tim çand û hunerê bêjim mamostê xwe mamostê min ji min re din xuya kir. Em dikarin bêjin bes mamostê te hestê te xurt dike? Bi rastî mamostê min hestê min xurt dikin û ciya min jî hem jî xurt dikin. Hemed Katên hat çi ji me re lê bidê û ji guhdara re? Belê ez ji guhdarên Hêvî FM ez ê ji we re erbanê lê bidim. De ka kerem ke. Dest bimînin li dinê. Saxwe. Hemed rojê tu çend saeta xwe fêrî erbanê dikê û strana û dîlanê û tu di rojana xwe de tu çi dikî? Bi rastî ez ser dîlan bibêjim dîlan ez deriya divekim ez direqizim ji xwe re. Yani tim û tim dîlan jî yani ez derî divekim ez illa reqsekê direqisim. Ciyan bêje tiştekî bîne ez diçim ez direqisim. Ciyan bêje tu çûyî kor. Ciyan bêje here metbexê avê ji me re bîne ez direqisim ez çim heta stîn bê nîv saet. Û ya strana bi rastî ez bêjim isbuê du cara sê cara ez dibêjim. Û erbane jî carna ez lê didim yanî li malê. Hemed kêfa te bêhtir ji kîjan hunermendî re tê? Bi rastî keyfa min destpêkê ji hunermend Mihemed Şêxur gelekî keyfa min jê re hat û piştre ji Delîl Mirsaz ew jî aniha li vi derê hazir e û hunermendê hêja yê tembûrê û erbanê Heval Welat. Û ji Hisên re jî. Anha li Stenbolê ye. Heme dikan ham dixwazin careke dî dengê te bikin ka tê çi ji me re bêjî? Bilanê ez vê jî diyarî hevalê xwe dikim. Bi rastî ser hevalê min e ez diyarî wa dikim. Ax lê dayê gîriya min tê hevalê min bîra min tê nesê nekê. Hewar xurda bûn hêvî ji halê min tê Ax lê dayê gîriya min tê Hevalê min bîra min tê Nesê neke hewar xurda bûn hêvî ji halê min tê. Deng xweş. Spas. Hemed di rojê pêş de hêviyê te çi ne? Rojê pêş de ez dixwazim bim sehafî û ez xwendina xwe berdewam bikim. Di rojê pêş de ez dixwazim azadiya miletê me be û ez dixwazim her kes were îro li çand û huner zarokên xwe re kin çand û huner. Ê îro jî yanî em fêrî dîlan bîn, em fêrî perwerda bîn, cidîbûn, exlaqbûn, em fêrî him jî gelek tişta bûn di çand û huner de ev feyde da me. Û ez spasiya gelek spas gelek gelek spas ji hevalê Delîl Mêrsaz dikim. Baş e Hemed di dawiyê de berî em bername xwe bi dawî bikin em dixwazin careke din dengê te bikin û em spasiya te dikin ku tu me re beşdar bûyî em arif ser dengê te. Ez jî spasiya Radyoya Hêvî FM dikim ez spasiya te jî dikim. Ez strana xwe diyariya gelê Kurd hemiya dikim û diyariya Şehîd Welat dikim. Deka kerem keş me re bike. Dînê holandin dîwarê zulmê rûxandin berê xwe danî nû vejandin wekî cisûra xwîn herikandin Rojava xûşka dela sêlav daba Kurê welat şerîvanê min mêvanê navdar çû ser çûpî buhara gelan evîndarî ax û arê ava pîroz nadim çiyê ew hevalê dildarê rojê ew delalê Dildarê rojê gulek rûkenî tu welat ji warê me û zîna delal rê hevalê nebirim fermanda tu ax û al ax û welatî evîndarê ax û arê ava pîroz nadîm çiyê ew hevalê dildarê rojê ew delalê dildarê rojê. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Ez Cêwaz im. Heta heftiyeke din û cêwazekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Ez cewaz im, ez cewaz im, ji hemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, şemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, bi helbest û bi awaz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê baz im. Ez cewaz im, ez cewaz im, çemî xelka ez cewaz im. Ez cewaz im, ez cewaz im. Bi helbest û bi awaz im Bi helbest û bi awaz im Ez cewaz im, ez cewaz im Bi helbest û.